Di vîdeoya îro de ez dixwazim rêya we bidim ku hûn çawa dikarin setrenc an jî kişikê bilîzin. De werin em dest pê bikin. Ser textê setrencê 64 çargoşe hene. Heşt wiha heşt vir de. Û li derûdorê va çargoşana hûn rêza dibûnin. Ev rêzana yekê de hetanî heşta û ayê de hetanî heyê dere. Ev alîkariya we dike ku hûn bizanibin kevrê we li ku derê ye. Û ev jî kevrê setrencê ê gewra û ê reş a. Ji bîr nekin wê dema ku hûn ê setrencê bilîzin, gerek dibe ku li piyê wenê çepê ev çargoşa reş be. Tu li vêlê ye, hevalê te li vêlê ye û her diya jî li piyê çepê çargoşa di koşe de divê reş be. De werin em dest bikin bi qelê. Ev qele ye û cihê qelê ev koşanan in. Ev ji bona te û qela hevalê te jî ew ê li vira be. Em dikanin jê re bê a yek, he yek û qela hevalê te a heşt, he heşt. Tu dibîne qelê wî na, wek jî qelê te nane. Û qela dikare berjor û berjêr û çep û rasta dûz here. Weke mînak ev qela te dikane dikare vir da were û dikare vir da here û dikare vir da ev qela dikare vir da here di vir da here. Ev li va qelê ye. Me qela xwe ji vira anî vira ku em vî qela vî fîla wî dikişîne, ew dişoxile. Ev li va xweş e, baş e. Le belê ev li va ne çê ye. Çimku qela me nikare xwe ser kevrekî re bavê. Ev fiyesa wî nikare xwe ser re bavê. Ew dûz der e û çitik li pêşiyê hebe ew ê mecbûr bisekine. Ger va kevra ê hevalê te wiya te dîsa nikarîbû, le belê te dikanî va kevra bigirta. Ji bîr neke qela dûz der e û nikare xwe ser kevra re bavêje. Hesp, Cihê hespê jî li kêleka qelê ye. Ya jî an jî dikane bêje B1 G1 B8 G8 û liva hespê wek L ye. Û hesp dikare ser xwe ser kevrekî di re bavêje. Çimku liva wî le ye. Me got liva wî le ye. Ew dikare wirda here û ew dikare virda were. Bi eynî hesabî ev hespa jî dikare virda here û dikare virda here. Hespê vî dikare her derê de leyê çêke. Tu dibînî wê dema ku ev Piyona li vira û me xwe ser re avêt em nikare vê piyanê bigirin. Lê belê li piyon wê ciyê ku em ê hespê xwe deynin li wira bise em dikare bigirin. Weke mîna anha em dikarin vê piyonê bigirin çimku em leyê çêdikin û em tên vira û em ê piyonê digirin. Fîl. Cihê filê li kêleka hespê ye. Ji bîr neke qela, hesp û fîl. Û fîl dikare çeprast here. Çeprast. Liva fîlê çeprast e. Ger kevirek li pêşiya fîlê hebe, ev fîla nikare xwe ser ra bavêje û were vira. Weke qelê. Lê belê dikare bigire. Ev jî şah û wezîr. Wezîr li kêleka fîlê dikeve, li belê li her di kêleka jî fîl heye. Pir caran hûn nizanin ku deynin deynin ku derê ji bo ku hûn ji bîr nekin. Wezîr ji rengê xwe hez dike. Wî dema ku rengê vezîrê te gewr e, wê li ser kevrê gewr be. Vezîrê te reş be, wê li ser kevrê reş be. Li ser çargoşa reş be. Û wezîr dikare her alî de biçe. Çep rast û dûz di her alî de dikare biçe. Ev jî şah e. Şah, şah jî li kêleka vezîr e. Û şah, liva şah her alî de gavik e. Ew dikare her alî de here, le belê tenê gavkê. Di dema ku ew tê vira, ew dikare vira giştî de biçin. Parastina şahê xwe xweş bike, ji ber ku şah lîstikê diqelîne. Wê dema ku tu şahê xwe wenda bike. Piyon Piyon giştik li pêşiya kevirê tenê dinane û hemû piyon livekî gavekî pêş de davê. Dikare gavekî pêş de bavê lebelê te caran destê xwe bi piyona xwe nekiribe, piyona te dikare du gava pêş de bavê. Weke mînak ev piyona te cara destê xwe pê nekiriye tu di dest pê bi lîstikê dike tu dikare du gava bire. Lê belê carekî tu gavkê an jî du gava çû piştî viya tu nikare vê piyonê du gava pêş de bibe. Mecbûr e ku tu gavekî pêş de here. Ger te destê xwe pê nekiribe tu dikare du gava bavê, ger te destê xwe pê kiribe tu pêş de gavkê an jî du gava jî tu pêş de çûbe tu divê gavekî pêş de here. Weke mînak ev piyona nikare were vira. Lê belê ev dikare were vira. Çimku ev carekî hat. Û ev piyona nikare were vira. Çimku ev piyona li vira bû û ew hatibû vira. Ew mecbûr e ku gavekî here. Vira û şûnda ew ê tim û tim gavekî here. Hêle em çawa dikarin kevrê reqîbê xwe bigirin bi piyonê? Wê dema ku piyonek li pêşiya te ye tu nikane bigire. Tu divê çeprast bigire. Kevirek li vira bi tu kane bigire û kevirek li vira bi tu kane bigire bi piyon ve. Tu nikane dûz bigire. Ev jî yek ji kevirê setrencê ne. Dest bi lîstikê bikin le belê hin du tiştê din a jî ez ê ji we re bêjim. Hûn niha Puanê ev kevrana dibîne piyon yek e, hezb sisê ye, fîl sisê û nîv e, qele pênc e û wezîr neh e. Weke mînak piyonekî te li vira ye û piyonê hevalê te jî li vira ye. Hevalê te carna dest bi vê piyonê nekiriye, ji ber vê yekê ew dikare du gava bavêje û were vê derê. Wê dema ku hevalê te were vê derê, tu bi lez dikare kevra xwe bîne vê derê û piyona wî rake. Li belê ji bîr neke bi lez. An jî tu nê şensê xwe wenda bike. Tu dikare bîne vira û te piyona wî girt. Û tiştekî dî jî hene, tu di setrençê de dikare Qela xwe bîne vira û şahê xwe bîne vira. Ji vê re dibêjin kastling. Kastling jê re dibêjin. Lebelê divê ev her du çargoşana vala bin. Wê dema ku ev her du çargoşana vala nin, tu dikare vê kastlingê bike. Tu nê qela xwe bîne vira. û şahê xwe bîne vira. An jî û tu dikare castingê di hêla vêlê de jî bike, ev şahê te ye, qela tenê were vê derê û şahê tenê jî were vê derê ji bîr neke, vê derê du gav vala dimîne. Qela şahê te li vira ye û qela te li vira ye, ev her sê piyonana her sê kevrana jî li vira nene, wê demê tu dikare qela xwe bîne vê derê û şahê xwe jî bîne vê derê. Ji vê re jî divê castling. Her du hêla de jî tu dikare vê castlingê bike. Pir sipas ji bo temaşekirin.